Temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa Sûriyê rawestin, bi taybetî rewşa Idlibê û şerê ku eger heye bê kirin di demên bê de. Me mêvandariya Ehmedê Mîsê, şirovekarê siyasî kiriye. Mamoste Ehmed ev dema te baş? Dema te û gotarê te û temaşevanê te jî xêr û xweşî. Opozisyona Sûrî bêhtirî 35,000 çekdar amade kirine ji bo ku rûbirûbûna rejîma Esed bikin. Eger heye ku opozisyona Sûrî bikare rûbirûbûna Esed bike? Di baweriya min de nizanim bê wê çi qesî rast be, mesela guh li ser medyaya dinyayî derdikeve yan medyaya a a iqlîmî, mehelî, dibêjin in wê rejîm û belkî PYD jî bi ware wê herin gi Idlibê safî bikin. Tiştê heye gi ez tê de dixwînim, heger Idlib jî safî bibe ji terorîsta re wê safî bikin ji rihê Erdogan re, wê ne ji rihê rejîmê re bê paqijkirin û rêjkirin, yanî devera weset û sinî zikê Sûriya ê Sune wê wê nifûzê Erdogan be û di bin destê wî de be, ev ştexalî jêr nabê. Yanî ez ne bawer im ku şerê Idlib jî çêbibe, wê di bin rejîmê keve, têkeve bin destê rejîmê di Idlib û ew ji ber ku Sunî ne û ji ber ku 35,000 ne bi rehetî dikare muwaceha wa bike. Ev ji te re dibêje şerê Idlib heger hebe jî wê dûr be, wê ne anha be. Lê heger şerek jî hebe wê wê gi PYD here yî, ji pêvî rejîmê, ji xwe PYD jî xwe di nav re rakirî gotiye ez ê herim Idlibê. Ew ê ji Ji Erdogan re rêj kir yanî wek çilo gi gelek dever ji Erdogan re rêj kiriye PYD wê vê jî ji Erdogan re rêj kir. Ama 35,000 leşker ev ê opozisyonê wê wê ji kê bin? Wê divê divî bê giş ji va xelas bin. Heger dixwazin ji va 35,000 a xelas bin ev îslamiyê muteşedid ew caw behsek din e. Wê Tirk berî xelkê gişa ji wa xelas bin. Ew Tirk jî dixwazin ji wa xelas bin. Belkî di şerê şerkî dûvdirêj kin neqeba wa û rejîmê neqeba wa û PYD'ê de kî ji wa bê kuştin ji ji berjewendiyê Tirkiya re yê ev di baweriya min de. Yanî tu dibîne ku Tirkî nahêle ku Idlib bikeve di destê rejîma Esed de û wê Idlibê li ber xwe bêxe? Ne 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 ev gotinek gelkî jî ne rast e yanî wê çilo Idlib here ji rejîmê re. Wesat û Sunî giş di destê Amerîkayê de yî di bin çengê Amerîkana de yî. Ew bin çengê Amerîkî ew jî dixin bin nifûzê Tirka de. Mane Amerîka deh zêdeyî çar pênc neqla min li ser ekranê televîzyonê we gotiye ev awa Mamoste ard. Ehmed bes Heleb û Hema çûn yanî Heleb û Hema hemî deverên Sunnî ne. Çûn, ketin destê Na, na, rejîma na, Esed. na, na. Hîn jî Heleb, hîn jî Heleb di baweriya min de heye wê têkeve nav lepê Erdogan de. Ya devera Sunî, weset û Sunî wê hebe, bi hebe jî wê di bin nifûzê Tirka de bi wê rojê bû vayê xetek tîcarî di naqeba Helebê û Gazî Entab de vebûyî. Yanî ma ev çi mana wê? Mana wê Erdogan lepê xwe dirêjî wê jî dike. Weset Sunî Sûrî a di bin çengê Amerîka de wê biselimîne Tirka. Ev wadih e ji ber helîfê Amerîkayê Tirkî û Tirkî li hiseta xwe digere. Talema helîfê Amerîkayê û talema li hiseta xwe digere wê di baweriya min de wê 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 bidê. Ma Efrîn nedaye Amerîka. Amerîka Efrîn da Tirkî. Wek çilo Menbic daye, wek çilo deverên din daye. Ana divê ez ê deverên din bibim, wê deverek din bibe. Wê bi qey ser erdê Libnanê Tirkî ji Sûrî bistînin karibe sibe penabera lê vegerîn û sibe karibe muwaceha rejîmê bike ya di bin nifûza wê de bû. Belkî wê çaxê gi xelkê li Tirkiyeyê hebin ê Sûrî wê wa vegerîn wê de û belkî bajara jî Erdogan ava bike û di ber jî wê çi ava bike Erdogan di baweriya min de wê wê menatiqna çêke ji bo ji bo tedrîba opozisyonê bikin karibe muwaceha rejîmê bike. Ew opozisyona hanê jî wê nih Ixwan el Muslimîn tê bineşitin. Ev di baweriya min de Idlib nakeve bin siya rejîmê de. Heger bê rêjkirin ji qîbelê PYD'ê û ji qîbelê rejîmê wê ji berjewendiya Tirkî re bê rêjkirin. Ebeden Niha şexalî di jê re. gorepana Sûrî de krîza Idlibê li dar e ku tê pêşbînîkirin wê şerek li Idlibê çêbe. Baş e piştî ku Idlib eger Idlib hat çareserkirin bi her şêweyekî wê çi çareserî yan jî çi corên çareseriyê bikeve di gorepana Sûrî de li gor texmîna te? Nizanim ez dibêjim heger gi Sûrî û Rûsya û Tirkiye û Amerîka. Bi hevdû re emze kiribin gi Idlib here ji rejîmê re balo tu teqsîm li Tirkî çênabe, li efwan li Sûriya çênabe bibûrin. Sûrî ber bi teqsîmê dire wadih yanî xuyayî wê wê Sûrî perçe werçe dibe. Devera Sunnî ji Erdogan re ye û devera Elewî û Şîa ji Îran û Rûsya re ye û ê din ji Amerîka û Erdogan re ye. Wadih yanî dimnin Herêma Kurdistanê jî wê di bin nifûza Erdogan de be. Mixabin ji ber ku me li hev nekir em ê xaka xwe di bin nifûza dijminê xwe kin. Ew dijmin ne bes bû gi erda Bakurê Kurdistanê ji xwe re birî wê erda Rojava jî bi ji ber me li hev nekir. Ji ber desthiladariya PYD'ê gi ji xwe pêvî jî nedî û tu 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 kar ji kurdayetiyê re nekirî. Ax rizgarkirina Idlibê û vegere ji rejîmê re ne bawer im. Heger Idlib vegeriya ji rejîmê re balo tu teqsîm li Sûrî tune. Balo evqa milyarê dolara gi lê hatî xerckirin di şerê Sûrî de. Ji bo gi Hezreta Beşar vegere dît desthiladar û erda di bin destê yî kun wek berê na. Bala xwe bideyê rejîma Sûrî ma kari bê Idlib, ma kari bê Bûkemal, ma kari bê Dêra Zorê, ma kari bê Reqa. Hîn nehatî û nikare bê ji ber ne cêwî ne para wî. Ew para Emrîkiyayî di di hundirê wê de jî wê di bin qiyada Erdogan ki ji ber Erdogan îro Emerîka û kirî Umer bin Xetabê Sunne. Lê belê mamosta hindek aliyên siyasî dibêjin ku mijara dabeşkirina Sûriyê êdî ne bi hinde bihêz e ji ber ku ji dema ku deverên de kêmkirina astê şer hatîn destnîşankirin di wî demî de gotin ev e bingeha dabeşkirinê ye lê belê piştî Rûsya û rejîma Esed bêhtiriya deverên Sûrî kontrol kirin êdî dibêjin ku ev babet neketiye di holê de yanî Rûsya û Beşar projeyek we taybet heye. Rast rast e ew min anha du mihwer li hev dû dixin, du du însan li hev dixin li Rûsya û xelkê gil Sûrî rahiştin sîlah bi kirê ji dêvla xelkê li hev dixin. Beşek jê ji xwe Rûsya yê Sînê, Îranê, rejîmê Hizbellahê û Heşdê Şe'bî û pkk yî. Ew beşik. Beşê din jî opozisyonê Tirkî yî û Amerîka, Ferensa, Brîtanya û ev dewletê Xelîc, Sunne û Şîa li hev dixin di erdê Sûrî de. Çi yekê raştî sîlah ji dêvla baj ji dêvla xelkê li hev dixin. Yanî ev wadih ji mir e û wadih ji xelkê kuşte re herbek Sunnî û Şîî heya ana û naqif. Ev bedel naqif li Sûrî. Di baweriya min de ji xwe ew mesela hîn Şerq el Firat heye wê wê ew Şerq el Firat wê hîn pkk tê de bi ji bo Ew Hîlalê Şîî a Qasim Silêmanî dibêje wê di riya PKK'ê re ji xwe bizebitînin û çêkin. Şîî şixul dûvdirêj e, hîn fusûlê vê sewrê dûvdirêj e. Şer li Sûrî nasekine ebeden û ez ne dibim bin pênc sal din jî re hîn wê şer hebe li Sûrî. Tu dikarî demekî destnîşan bike ji bo şerê Sûriyê li gor texmîna te? Ez dibêjim yanî di bin pênc sal din re jî kêmê wê pênc sal din e. Şer dûvdirêj li Sûrî. Hîn ka hîn wek berî anha min got hîn Dêra Zorê ne di bin kontrola rejîmê de ye, ne Reqa ye, ne Bûkemal e, ne Meyadîn e. Wer hundirê Rojavayê Kurdistanê jî tev gi PYD'ê Tev PYD gi fir'eke emnî yê li ba rejîmê, lê navê wê Quwat Kurdî ye. Em ê wilo bêjin. Mixabin tev gi ne Quwat Kurdî ye, ne Baş e Quwat. Mamosta, eger em li ser penaberan jî hingî rawestin, niha her wiha rejîma Esed û Rûsya propagandekî bihêz ji bo vegera penaberan dikin. Welatê Urdunê wekû welatê Lubnanê jî wekû diyar e hemaheng in ku penaberên Sûrî vegerînin. Eger ev penaber hatin vegerandin ji bo Sûriyê, Gelo Esed hêztir nabe? Penaberê ku wê vegerin bêtirî xwe wê ji Tirkiyê veger. Ji ber ev xwesteka Erdogan e. Hîn ji ji berî ji 2015 du dixwaze gi gi menatiqa Amîna çêkin hundirê Sûriyê. Xwesteka yekem razîkirina Erdogan e. Ji ber nêzîka şeş melyon Sûrî li ba Erdogan e. Ne ku wek ew dibêjin melyon û nîvek ya sê melyon, şeş melyon Sûrî li ba Erdogan e. Di vî ba wa vegerîne ew ew xelkê gi wa vegerîn ji wana kîmleka bi wa di. Kîmlikê gi di du wana wê sibe wê wa têxe întîxabata ji xwe re wê şeş melyon deng ji xwe ji wan jî bihesilîne. Ew di dua qismê biçûk wê ji penabera heger vegerin ji Urdun û ji ew ê ji Libnanê ew berê hevalê rejîmê nin wê ji ber xwe vegerin. Lê dixwestin gi eman çêbibi yanî aramî çêbibi wê vegerin berê zilamê rejîmê nin. Yanî ne ne ji xelkê gi vegerin Sûriyê û di xwe di bin baskê Beşar kin, ebeden berê zilamê Beşar in, berê ne bi opozisyonê re ne. Ev bi baweriya min û xelkê wê vegerin jî gelekî hindik in. Ê ku wê vegere tu pe'ra Esed kevin yanî tê kevê benga wî beşerî tu jê re wê gelek Baş e hindik tu be. çi çarenivîsê ji penaberan re dertîne mamosta? Di penaberê gil li ji xwe li devera mesela wek Der'a, wek Horan û wek ew ew ê ji ji Salhê rê cî mêr vegerin. A din ji li li bakurê Sûriyayê li Rojava yanî em ê bêrin Rojavayê Kurdistanê heya bikişîn ji binê Efrînê heya binê Endîwerê ji xwe vi ê me nin. Heger xelkin vegerin jî wê wê hindik hindik veger heya aramî çêbibe. Ana zû bi zû venagerin. Zû bi zû venagerin ew xelkê hanê ji ber aramî tune. Di baweriya min de ew aramiya aramî hîn bi dest kesî neketiye. Hîn jî şer dûv dirêj e. Wek mesela PYD'ê ki ki çûyî dibê ez ê mufawedata bikim û ca ev dîayetek mecanî bi dû xwe xistin îstixbaratî qest hin hewla rejîmê ber xwe da û Rûsya ew bi yekî lê. Baş e mamosta, eger em hinekî li ser rewşa Kurdan jî rawestin, Kurdan çi çi derfet li pêşiya wan hene ku ta niha jî yanî xwe parekî bistînin, hebûnekî xwe li Kurdistana Sûriyê durist bikin? Ez benî ma bala xwe bide kê yanî mixabin ji vê ştexaliyê re naxwazim vê bêjim di heqê û derheqê miletê Kurd ji ber miletek ezîm e, miletek miletê me yê û ez yek ji vî miletê Kurd im. Lê hefsarê vî miletê Kurd xistine destê dijminê Kurda di PYDê. PYDê wayê dibê dirim muhadesa çêdikim li li Şamê bi rejîmê re. Muhadesê tu çi çêdiki bavê min o? Muhadesê çi tu bi kirê hatiyî? Pêşî tu bi kirê hatiyî Eyranê û rejîmê te anîn ji Qendîlê, wacibê te ew bû, muhima te ew bû ku tu Rojavayê Kurdistanê tehyîd biki ji sewra Sûrî û te Beşar û xurt kir di hundirê wê de. Yek êkelê Beşar el Esed û ê bavî neketiyî li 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 devera Kurdî. Li hemû deverê Sûriyeyê têkelê Hafez Esedê meqbûr ket illa li devera Kurda di bin hîmayeta PYD'ê de ye. Ev wezîfa dihatin. Wezîfa ew wezîfa we mudemmirê qediya Kurdî ne, ne muammir in. Ev yek a di dua tu dibîni bala Xwedê û xwe re rêklamek kirin û derew esas jêrtine. Dibêjin li Şamê hatine û Rê tewqîf û waderxistine. Ma tu li Îtalya de kî me ne qerar li Qamişlo de kî ew matarê Qamişlo min ne çi dey wê te'tîqat bikin. Nihayet kes çê dikin no em li aridê nîzam û em nêkarin qediya te bi cî bibînin ka qediye qediye demiriyê û telifî li ser destê vana. Ev diayetê ji xwe re çê dikin no Gelek spas mamosta Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.